Keça Kurd ya Rojavayê Kurdistanê di van çend salên dawiyê de tevlî hêzên Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bûn û beşdarî şerên li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Herêma Kurdistanê bûn. Lewma dema operasyona rizgarkirina Şingalê de jî hejmarek ji Pêşmergeyên keç yên Rojavayê Kurdistanê jî mil bi milê leşkerên roj tevlî wî şerî bûn. Pêşmergeyên keç di wê operasyonê de bi qaramanî şer kirin û xwedî roleke mezin û giring bûn di wî şerî de. Bi rastî tiştekî nizanim yanî şiûrekî gelek xweş bû ji ku em di nav de bûn. Ji bo ku em hem manewî jî bûn û hem îradekî me yê qewî jî hebû ku em wekî pêşmerge dikarin cihê xwe di hemû cihî de bigirin. Em weke ku du quwet hatine tehdîdkirin. Men hindek keçikê me çûne ku defa ewilî ser rêkê em bigirin yanî mefreqê em bigirin mefreqa çite Şingalê neqebîna Me'melê û Şingalê de û wekî dî jî em keçikê dî jî dê mane li ser çiyayî weke ku hîmaye. Da tu bikarî parastina malbata xwe bike. Divê tu bergiriyê di ber xaka welatê xwe de bike. Lewma pêşmergeya keç malbat û zarokên xwe hiştin û berê xwe dan sengerên şer ji bo pêşeroja wan zarokan dabîn bike. Wextê axir lehza ez bi rê ketim, berî ez ji textiyê derkevim min telefon kir, ji kurê min ê mezin heye, min jî gotî de kurê min ti ha ji ê biçûk hebê. Yanî çûn ne distê însan de ye, wextê însan şervan bê, însan şerker bê, pêşmerge bê, yanî distê wî de nîne çi gavê tavêjê, kengî qedera xwe çêdikê, şer qedera wî çêdikê. Yanî min digot mesela wextê ez herim eceben zê vegerim. Yanî heta min gelek tişt bi xwe re nebirin. Yanî min ji zarokê xwe re hêlan weke ku pere, weke ku tişt. Min cihê tişta ji wan re got. Yanî min got ji bo ku ev e heger fî hal tiştek çêbû jî yanî ew wê tiştê bizanibin. Bes elhemdullah pêşmerge hemî vegeriha û em hemî vegeran nav zarokê xwe. Teb'an piştî fedrekê bes wextê em vegeran jî yanî ewel car e ku kurê min û qas xwe tavêjê min. Yanî weke wî jî bawer nedikir ku dê careke dê min bînê. Devera Şingalê tê naskirin bi çiyayên wê yên bilind. Lewma hinek zehmetî di wî şerê de hebûn. Lê tevî vê yekê jî pêşmergeyên keç şer kirin ta serkeftin bi dest xwe ve anîn. Walla gelkî şerekî gelkî mezin bû. Me jî ez ispat kir em ne kêmî xortan e, em jî li pêş bûn. Em jî di nav xortan de bûn yanî em çûn pêş. Wextê me serokê xwe li wê dekê dî yanî em gelkî kêfxweş bûn û yanî wextê em me dî ew li wir e manewiyatê me bêtir bilind bûn. Ez keçek pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê em çûn me şerê em çûn me Şingalê şer kir bes ya zehmetî hebû yanî em çûn ser çiya gelekî zehmet bû bes ya muhim ji me re me Şingal stand. Di dîroka Kurdan de gelek jinên Kurd tevna dîroka Kurdî ristin û niha jî Di operasyona rizgarkirina Şingalê de derfeta dîrokî dubare hat pêş ku jin rengê herî ciwan bûn di wê tevna dîrokî de. Ez gelekî kêfxweş im ke keçeka Kurd Rojavayê Kurdistanê beşdar bûma şerekî mezin de weke yê Şingalê. Cihê fexrê ye ji me re. Wexta serok tesrîh da bi rizgarkirina Şingalê gelekî manewiyatê me bilind bûn û em gelekî kêfxweş bûn. Jin bi ciwaniya xwe cîhan xemiland. Her wiha bi dayikbûna xwe berdewamî da jiyanê û bi cegera xwe nameyek bo cîhanê tevahî şand û tê de got, Ez heme. Ji ber ku cudahî di navbera regeza nêr û mê de tune ye, pêşmergeyên keç yên Rojavayê Kurdistanê jî beşdarî operasyona rizgarkirina Şingalê de kirin û bi vê yekê diyar kirin ku şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Helebçe Se'dûn Ark, Bendava Mûsil.